Ji ber geşedanên li Libya, Azerbaycan û Rojhilatê Behra Spî ev demekiye di rojeva polîtikaya dervaya Tirkiye de Sûriye û Rojavayê Kurdistanê zêde cî nagire. Lê di rojên dawî de li ser Eynul Îsa li bo tevgerdariya Tirkiye zêde dibe û li gorî çavkaniyên heremî jî Rusya amadeyî dike ku vê derê teslîmê rejima Esed bike. Her wiha bi guhertina rêveberiyê Amerîkayê li ser Sûriye û Rojava polîtikaya nû ya Tirkiye jî tête merakkirin. Li gorî Sekreterê Giştî Yêsaziya Sesamê Muhammed Işık bi serkeftina Biden wê li heremê Tirkiye ji hin guherînan pêk bîne û di heyama bêda wê ev yek xulqadê bide der. Ülkemizin bazı eksen değişikliklerine ufak çaplı da olsa Hilbijartina Biden hemû dengên li cîhanê guheran û ev yek bandora xwe da ser Tirkiyeyê jî. Wisa tê çawerêkirin ku Tirkiye jî wê li Sûriyê li gorî polîtikaya nû ya Amerîkayê polîtikaya xwe rewîse bikim. Ji lûma jî ez di vê proseyê de bawer nakim ku Tirkiye operasyonekî berfireh pêk bîne. Bi sporê ewlehiyê Yêsaziya SDE'yê Mithat Işık jî destnîşan dike ku Tirkiye di vê heyamê de li dijî Bakurê Sûriyê wê operasyoneke nede dest pê kirin. Ayn İsa bölgesi hemen hemen her gün orada. Li gorî min di vê heyamê de Tirkiye li dijî Bakurê Sûriyê operasyoneke leşkerî wê nede dest pê kirin. Niha Tirkiye berê xwe daye Şingalê. Ji xwe Rusya amadehî dike ku Eynul Îsa teslîmî rejîmê bike. Bêya min niha ew mijar di navbera Tirkiye û Rusyayê de tê got û bêj kirin û li gorî encaman wê Tirkiye pengavan bavêje. Tirkiye ku li Sûriyê hevalbendiya Rusyayê dike. Piştî ku Biden dest bi kar kir û polîtikaya nû ya Amerîkayê diyar bû şûnda. Wê polîtikayeke çawa bimeşîne. Dibe cihê nîqaş û nirxandinan. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.